Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî godiriya Xwedê Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Şeşê heyva Zilqeadê ji sala Şeşê heyva Zilqeadê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam ku 16 heyva Pûşberê ya heyva Hazîranê ji sala 2021 roja çarşemê li gundê Xelîla gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin. Dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu weselam 40 hedîs bi zimanê Kurdî em gihane îro hedîsa 13 Ka Pêxember aleyhi salatu weselam çi dibêje? Em guh lê bikin. Di derheqê îmana kamil de, di derheqê îmana heqîqî de şertek ji şertê wê çi ye? Pêxemberê Îslamê çi ji me re dibêje? Em guh lê bikin. Ebû Hemza, Enesê kurê Malêk, Xwedê ji we razî bê. Got xizmetkarê Pêxember bû aleyhi salatu weselam. Ev Enes bi zarokatî xizmet ji Pêxember re kiribû aleyhi salatu weselam, dayika wî wî dabû ji xizmeta Pêxember re aleyhi salatu weselam. Ew dibêje dibê Pêxemberê Xuda halo gotiye. Yek ji we îmana wî kamil nabe, îmana wî timam nabe heta ku tişta ji xwe re dixwaze ku ji birayê xwe yê misliman re jî ku nexwaze îmana wî çênabe. Yanî şertek ji şertê îmana kamil çi ye? Tişta ku tu ji xwe re dixwaze divê ku tu ji birayê xwe re jî bixwaze. Tişta ku tu naxwazê were serê te divê ku tu nexwazê ku were serê cîranê te jî birayê te jî. Ev şertek şertê wê ye. Lewra tebîetê însana ew e ku naxwaze kes ji wî çêtir be yanî tiştekî ku ji wî re nîne û ji xelkê re hebe kes yanî tebîet vê naxwaze. Haydi divê ku bi vî tebîetê xwe re mücadelê bike. Ê ev jî bi îmanê çêdibe. Wexta ku tişta ji xwe re dixwaze ku ji birayê xwe re nexwaze ev hingî dibe hesed. Ev însan dibe zikêşî. Hesûdî çêdibe. Ê hesed jî bê çawa agir dara dişewitênê, hesed jî wilo xêra dişewitênê. Hesed çi ye? Ku tu nexwazê tişt ji birayê te re hebe. Yanî Xwe Teala tiştek dayê da, tu dixwazê ku ji destê wî herê. Sê qismê hesedê hene. Ni'metek ku qencîke ku Allah Teala li hineka kiriya tu dixwazê ku ji destê wî derkevê û were ji te re. Yanî bila ji destê wî derkevê û were bikeve destê min de. Bila ne ji wî re bê, bila ji min re bê. Ev qismeka. Yan jî tu dibê bila ji destê wî derkeve welew bikeve destê min nekeve destê min de min ne tijê de hema bila ji destê wî derkeve. Êdî ev ji a ewilî jî pîstir e yanî. Ya sisiya hesed naxwaze ku ew ni'met ji destê wî derkeve. Lê belê naxwaze ku ji wî zêdetir jî bibe. Hema dibê bila qasî em qasî hevdû bin. Ev jî heram e. Ya Xwedê Teala ni'metek, qencîkek lê kiriye. Ev qencî çi dibê bila bibe. Heskê dînî bê, heskê dunyewî bê. Ferq nake yanî. Gotibê bila ji destê wî derkeve. Û bila were ji min re yan bila newê ji min re jî ama bila ji destê wî derkeve ev ya heram e guneh e. Lê xibta heye bi qasî ku Xwedê daye wî tibê bila ê wî ji wî re bê. Lê belê Xwe Teala bidê min jî ev hingî ne heram e ne gunah. Bila ê wî ji wî re bê pîroz bê mibarek bê jê re sed xêrî jê bikê. Ya Rabbî tu bidê min jî ev hingî ne gunah e. Ji xwe Pêxember aleyhî selatû weselam dibê hesed nîne îlla di du tişta de. Yanî di du tişta de em hesedê jev bikin. Yanî tê gotin xibta. Em xibtê jev bikin guneh nîne. Mesela Xwedê Teala ilm daye yekî û wî ilmê xwe diriya Xwedê de ji xelkê re dibêje û bi wî ilmê xwe emel dike, dînê xwe nas dike, Quranê nas dike, Îslamê nas dike. Wî ilmî diriya Xwedê de ji xelkê re dibêje û pê emel dike. Dike, Îslamê nas dike. Wî ilmî diriya Xwedê de ji xelkê re dibêje û pê emel dike. Ha xweziya xwe bû însanî bêna. Bê xwezî Xwe Teala ilmekî wilo dabana min jî ku min jî pê emel kiribana û min ji xelkê re ji însanan re gotibana. Ha tu di vir de xweziya xwe bi xelkê bênê tu bihesilê wa ne guneh e. Yan jî Xwedê Teala mal dabê yekî û wî malê xwe diriya Xwedê de xerc dike, tu bê xwezîka Xwedê Teala mal nî wilo dabane min jî ku min jî diriya Xwedê de xerc kiribana. Ev jî ne heram e. Ji tu bihesilê wî ya tu vî tiştî ji xwe re jî bixwazê tu xweziya xwe wî bênê ev ya ne guneh e. Lê got bê bila ji destê wî derkeve ha ev ya êdî heram e guneh e. Lewra wexta got tu hesedê jê bikê weke tu muxalefetê bi vê teqsîmata ku Xwedê Teala teqsîm kiriye tu pê nerazî bî. Mesela Rabbê Alemê di sûretê Zuxruf ayeta 32 de çi dibêje? Dibê ehum yeqsîmûna rehmeta rabbîke. Qey ew wê nîmetê Rabbê te qenciya Rabbê te wê li xelkê Qey ew wê nîmetê Rabbê te qenciya Rabbê te wê li xelkê teqsîm bikin. Nehnu qesemna beynehum meîşetehum. Em heyat û jiyana wan yê dinyayê li wan teqsîm dikin. Fil heyat û dinya di heyata dinyayê de yanî kê zengîn bikin, kê feqîr bikin, kê rehet bikin, kê nexweş bikin. Ve refa'na fewqehum ve refa'na ba'zehum fewqe ba'zin derecatin. Hinek me ser hineka re girtine derece bi derece hinek ji hineka kêmtir in zêdetir in. Yanî di dinyayê de me însan hemû weke hev nekirina bê me çilo li wa teqsîmat kir em ê teqsîmatê bikin. Yaw rehma Rabbê te qey ew ê teqsîm bikin na em ê teqsîm bikin. Rabbê alemê dibê qencî qenciya me ye nîmet nîmetê me na ebd ebdê me na. Bê me çilo teqsîm kira me wilo teqsîm. Rabbê alemê dibê qencî qenciya me ye nîmet nîmetê me na ebd ebdê me na. Bê me çilo teqsîm kira me wilo teqsîm kin. Me Rabbê alemê dibê qencî qenciya me ye nîmet nîmetê me na ebd ebdê me na. Bê me çilo teqsîm kira me wilo teqsîm kin. Me kê Rabbê alemê dibê qencî qenciya me ye nîmet nîmetê me na ebd ebdê me na. Bê me çilo teqsîm kira me wilo teqsîm kin. Me kê xwest Rabbê alemê dibê qencî qenciya me ye nîmet nîmetê me na ebd ebdê me na. Bê me çilo teqsîm kira me wilo teqsîm kin. Me kê xwest em ê zêde temaşevana hate fêmê ku îman kêm jî dibe û zêde jî dibe. Îmana zeîf heye û îmana xwert heye. Şertek ji şertê îmana xwert çi ye? Ew e tişta ku tu ji xwe re dixwazê tu ji birayê xwe re jî ji cîranê xwe re jî tu bixwazê. Îman kêm dibe, îman zêde dibe. Erê. Hate fêmê ku miho xêrê û xweşiyê ji hemû bawermenda re miho bixwazê. Hate fêmê tişta ku tu ji xwe re nexwazê ji hevalê xwe re jî nexwaze. Ma tu dixwazê bela û musîbet were serê te? Na. Ê bela musîbeta ji xelkê re jî nexwaze. Belê gelê temaşevanan. Mesela Rabbê Alemê çi dibêje di behsa Ensariya û di behsa Muhacira de. Behsa Ensarî û Muhacir. Muhacir ewan Mislimanê ku li Mekkehê bûn 13 salan Bi Pêxember re aleyhî selatû weselam li Mekkehê man û di bin zulma muşrikên Mekkehê de ku îşkence didîtin û piştre îdî Xwedê Teala izn û destûr da wan ku hicretî Medînê bikin û wan mislimanên Medînê jî ji wan re deriyê xwe vekir û îman berê hazir kiribûn. û ji wan re xanî hazir kirin Rebbê Alemê bize pesnê vana didê. Bê suretê Heşr ayeta neha. Bê wellezîne tebewwe'u dara wel îman. Ewanê ku xanî hazir kiribûn ji birayê xwe yê muhacir re û xwe bi îmanê ve girê dabûn min qeblîhim hê beriya ku muhacir werne cem wa yuhibbûne men hacere îleyhim dixwazin hej wayê ku hicret dikin hicretî bal wa ve dikin hej wa dikin wela yecidûne fî sudûrihim haceten mimma ûtû û wî tiştê ku ji wan re hatiye danîn te hewceya xwe pê nabînin yanî didine birayê xwe yê muhacir ve yusîrûne ala enfusihim û wan muhacira ser xwe re digirin welew kana bihim xesasa welew îhtiyaciya wa pê heye jî dîsa didine birayê xwe yê muhacir wemen yûqa şuhha nefsihî kesê ku ji timayiya nefsê were parastin feulaîke humul muflîhûn ha ê di kar û qezencê de Ha ev in. Erê. Wela yecidune fî sudûrihim haceten mimma ûtû. Yanî ew tiştê ku ji muhacira re hatiye dayîn ti hewceya xwe pê nabînin. Yanî nabe wela çima ji wa re heye û ji me re nîne. Yanî ji wa re dixwazin. Yanî ev birayê evanê ensarî ji birayê xwe yê muhacir re got vî tiştî dixwazim ez Rebbê alemê çawa pesnê wa didê. Yanî tişta ku tu ji xwe re dixwazê ji birayê xwe yê misilman re divê ku tu bixwazî. Belê gelê temaşevana hedîsa me ya sêzdeha jî li vê derê bi dawî bû. Em ê li vê derê bidin sekinandin. Ka êdî çend pirsê we hebin. Em ê pirsê we mêzênin gelê temaşevana. Hevalê Îbrahîm dibêje îsal ziwayî bû baran nehat ma gelo germê avî wê çilo bê. Ya germê ku bi timamî bi avdaniya destê te bê baran lê nekiribê ha ew ji bîsta yeka. Lê wextê ku hinekî baranê jî lê kiriya êdî tu nabê wela ji bîstî yeka. Ji bîsta çênabê yek bê. Behra baranê jî tê de heye. Tê çi bikê? Êdî ya 12 13 ji sêzdeha yek ha duê navber di navbera duwazdeha û sêzdeha de. Ji 12 û sêzdeha yani naçê ji 20. Aleyküm selam van hevalê got selam daye. Pîreka got Aleyküm selam van hevalê got selam daye. Pîreka got Pîreka ku di heyza de bê, pîreka ku di nîfasê de bê, ew Quranê nikarê bixwênê, lê belê ji xwe re dua bikê, selewata bidê, zikir bikê, mevlûdê bixwênê, eqîda îmanê bixwênê, hedîsa bixwênê, kîtabê dînî bixwênê karê. Ew Quranê tenê nikarê bixwênê. Fatîhe jî Quran e, Fatîhê jî nikarê bixwênê. Bîsmîllahirrahmanirrahîm ev jî digel ku Quran e, Bîsmîllahirrahmanirrahîm karê bêjê wextê ku xwarinekê bixwê, awekê bixwê, cilekê li xwe bikê, bê Bîsmîllahirrahmanirrahîm Gava îş û karekî bikê mê bismillah rehman rehîm çê dibê. Belê gelê temaşevanê me yê Facebookê em ê li vê derê weşana xwe bi dawî bikin em ê li TikTokê dewam bikin. Mêne di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam. Hevalek dibê zilamekî vanê milqot. Nanî zilam milê wî vekirî bê li mêj bike çê dibê yan çê nabê. Belê çê dibê. Ya di navbera kabokê û navikê de divê ku werê nuxmandin. Heçî ewretê zilama ye navbera kabokê û navikê divê ku girtî bê Ji kabokê xwartir û ji navikê banîtir vekirî bê li mêj çê dibê. Lê ê pîreka ji xeynî rûyê wa û destê wa di nava li mêjê de hemû dever dibê ku nuxmandî bin. Hemû dever dibê ku nuxmandî bin. Hevalê hevalekî gotiye ma tu çi ji va şofêra dixwazî? Min çi xwestiye? Me gotiye bila bi edeb û terbiye bin. Wexta ku hewce kir ku herin peşk av birjênin bila wilo şipiya şipiya şipê wî qa miletî va bê edeb û bê edeb. Bila li wê derê nesekinin. Bila herin pişta kevirekî, pişta dîwarekî, devereke ku kes wan nebînê û çi dikin bila bikin. Yanî ma çi divê ku ser wê cadê şipiya û dinya alem wa bibînê. Yani ev ya halê insaniyetê ye. Ev çi ye? Hevalê Apo kerem kin were. Were weşana zindî. Lê taqîbçiyê te hezar nemin tu nikarî were ya. Kerem ka Ayfer xanim. Ayfer xanim kerem ka pirsa xwe bike. Ya ayetul kursi ya jî Qur'an e. Çênabê. Ya belê însan çiqa gunehkar jî bê, çiqa gunehê mezin jî kiribê, gava tobe bike, poşiman bibe Xwe Teala gunehê wî efû dike. Selam aleyküm. Qewet be ji wera. Sofi qurban. Qewet be. Selam aleyküm. Deka ve aleyküm selam. Gel hoca soruyu sor gel. Belê gelî temaşevanim. Hevalê Cengiz gotiye ma pîrek roja înî karin hene camiyê an ne berê karin hene camiyê ji xwe re nimêj bikin. Pîrek hene camiyê ji xwe re nimêj bikin. Pîrek jî dikarin herin. Çima nikarin? Rabbê alemê di behsa kafira de çi dibêjê? Bê welillezîne keferû bi rabbihim ew ê ku bi Rabbê xwe kafir bûne yanî înkara Rabbê xwe dikin kîtaba wî pêxemberê wî qanûn û nîzam û şerîeta wî dînê wî qebûl nakin ha ji bayê wilo re ezab û cehennem ji van kesan re ezabê cehennemê heye we bi'sel mesîr ew der devereke pîs e. Ya ew însanê ku Rabbê xwe qebûl neke Yanî çawa qebûl neke? Hebûna wî bawer dike ku heya lê kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî, qanûn û şerîeta wî qebûl nake. Eva weke ku Rebbê xwe înkar kiribe. Mana Reb çi ya? Yê ku emr û fermana li me bike. Mana Reb ê ku qanûn û nîzama ser serê me dêne. Yanî Allah Teala ji xwe re Reb qebûl nake. Hebûna wî her çiqa bawer dike jî lê Rebbîtiya wî der vegereke pîs e. Eva naxwe ji vê derê hate fêmê ku kafir naçine cenetê. Ew kafir her çiqa hinek qencî. Sere sere dunyewî kiribin jî ew dîsa naçe cennetê. Ew qenciyê wî dişewitin. Emelê wan dişewitê. Qenciya mezin ew e ku Rebbê xwe nas bikî. Yanî Allah Teala ji xwe re Reb qebûl bikî. Îman û baweriyê pê bênî. Şerîet û qanûna wî qebûl bikî. Îza ulqû fîha Îza ulqû fîha wextê ku hate avêtin di cehnemê de semî'û leha şehîqen deng ji wê cehnemê tê we hiye tefûr û ew cehnem wilo weke tefûrê Yani weke yekî biqehrê. Tekadu temeyyezu minel geyz. Hindik maye wilo ji qehra je biqelişê. Kullema ulqiye fiya fewcun çiqa ku komek însanê kafir tê avêtin di cehnemê de se'elehum xezenetuha ew dergevanê cehnemê ji wan dipirsin ew melaîketê li ber deriyê cehnemê ji wan dipirsin elem ye'tikum nezîr ma qey hişyarvanek ji we re nehat? Yanî ma pêxemberekî ku we ji vê cehennemê hişyar bike, we bitirsênê ji we re bêjê. Lê me wî li virê quliband. Me got tu derewa dikê. Wa qulna ma nezzelallahu min şeyin. Me got Xwedê Teala tiştek neşandiya. În entum illa fî zalalin kebîr. Me ji wan pêxembera re me got wine di rê şaşîtiyê de ne. Yanî me ji pêxembera re me got wine di rê şaşîtiyê de ne. Û weqalu û ev kafir di cehenemê de îqrar dikin. Dibê weqalu dibêjin lew kunna nesme'u heger me guhê xwe dabana wan pêxembera ew ne'qîlu û me aqlê xwe şixulandibana me îman û bawerî bi wî pêxemberî û bi wê kîtab û dînê ku ji me re anî me îman û bawerî pê anîbana ma kunna fî eshabis se'îr îro em ê ne hevalê cehenemê bana em ê ne di cehenemê de bana. Fe'terafû bizenbihim Gunehê xwe îqrar dikin. Ew bi xwe dibêjin. Mesela divê ku me guhê xwe dabana wan pêxembera û me aqilê xwe şixulandibana me îman û bawerî me bi wê pêxemberê Rebbê xwe anîbana îro em ê ne ji hevalê cehenemê bana. Êdî xwe Teala dibê fesuhqen li eshabis se'îr. Dibê hey hilak ji hevalê cehenemê re bê. Mesela evê ku Rabbê xwe qebûl nekiribin, Xwedê Teala got ji wan re cehenem heye. Lê innellezîne yexşewne rabbehum lê evê ku ji Rabbê xwe ditirsin, yanî îman û baweriyê bi Rabbê xwe tênin, jê re teslîm in, bil xeybî, digel ku em Xwedê nabînin jî em îman û baweriyê pê tênin û em jê ditirsin, em bêemriya wî nakin, em kîtaba wî, şerîeta wî, qanûna wî em qebûl dikin, ha Xwedê Teala ji dibêje vayê wilo re lehum mexfîretun, efû ji wan re heye, We ecrun kebîr û xelateke mezin, ucreteke mezin yanî cennet ji wan re heye. Belê gay temaşewana li pirsê we mêzînim. Ya rast e gunehê her kesî hene. Misliman bê îman û baweriya wî bi Allah Teala hebe, dînê wî, îslamê, pêxemberê wî, kîtaba wî, Quranê îman û bawerî hebe, çiqa gunehê wî îdî hebe jî dibe ku Xwedê wî efû bike, taliya talî wê çê cenetê. Lê wextê ku îman û bawerî nebe, kafir bê, ew îdî ji binî efû jê re nîna wê. Kim lan bu? Merhaba dayı. Merhaba ahlen ve sahlen. Ali Mustafa. Dayı çık. Meşhur çıkar ol sen çık. Sen nerelisin? Konya. Konya, ben de Mardin. Buyurun. Tamam memnun oldum. Hadi çık. Ne bileyim amına koyayım. Tewbe çawa tê kirin? Tewbe mana poşmanî. Te guneh kir ez poşman im. Ya Rabî xwezî ev guneh min nekiribane û ji vir û pê de jî ez nakim. Eva Xwedê Teala efû dike. Xwezî min nekiribane û ji vir û pê de jî ez nakim. Xwedê Teala wa guneh efû dike. Hevalê Wehab. Gotiya şivan ma xêra wê çawa ye? Ya gava tu li mêja xwe bikî û tu rojiya xwe bigirî û tu bi helalî tu bişuxulî ew jî ji te re xêr e. Lê got tu dev ji mêja xwe berdê û tu bê ez ê vî pezî biçêrênim û guh lê bikim ev hingî tu xêr jê nayê. Gava tu di ber wê şivantiya xwe de tu bi helalî tu bişuxulî û tu li mêja xwe bikî û rojiya xwe bigirê ji te re xêr e. Û neçe pezê xwe li erdê xelkê de neçêrêne. Hevalê Sedal gotiye dayika min rehmet kiriye bi deh sal in. Xwe Teala rehma xwe lê kir û dibê nayê xewna min ma wê çilo bê. Ya xewn destê Rabbê alemê de yanî kengî bixwazî wê bênê. Yani tiştekî ku mihû bikê divê derheqê de nîne. Me de gelî temaşevana. Sûretê Nûr ayeta 58 gelî temaşevanan guhê xwe baş bidinê da. Mêza Rabbê alemê çi dibêje? Ka ev ayet û halê va Mislimanê di TikTokê de gelo çiqasî weke heva? Ka em xwe bidine ber vê ayetê. Mezina Rabbê alemê dibêje sûretê Nûr ayeta 58 Rabbê alemê çi dibêje? Dibe ya eyyuha lezîna amenu. Hey wanê ku îman û bawerî anîne. Liyestezînkum. Bila izn û destûrê ji we bixwazin. Ellezîne meleket eymanukum. Ewan xizmetkar û cariyê we ê di malê de. Ê ku mala we xizmeta we dikin. Û wellezîne lem yebluğul huluma minkum. Ew zarokê we yê nebalix bûyî. Zarokê wey nebalixbûyî jî bila izn û destûrê ji we bixwazin selase merratin, sê wexta, sê cara. Yanî di malê de sê wext hene, di van her sê wexta de ku zaroka te welew nebalixbûyî jî bê, şeş heft salî jî bê, ku hate hundir û bila izn û destûrê bixwazê û ji nû werê hundir û. Di nava malê de wê ji wê odê çê oda ha got diya wî babê wî li wê dirê na ya xweha wî birayê wî li wê dirê mezin. Bila bê izn û destûr neçê odeka xweha xwe, bê izn û destûr neçê odeka birayê xwe. Ew çina beriya li mêja fecrê, beriya li mêja sibehê. Û wexta ku nîvrokî di germa nîvro de ji bo îsrahetê hûn cilê xwe dideynin hûn îsraheta xwe dikin di germa nîvro de û piştî nimêja eşayê. Evane sê wextê bi fihêtiyê ne, ev sê wextê mehrem in. Di van her sê wexta de ku zarokê we jî hatin bila destûrê jê bixwazin. Yanî zaroka beriya balixbûnê heft heşt salî neh deh salî jî gava çû odeka bavê xwe û diya xwe bê izn û destûr heta ku li derî nexê bila newne cem wan. Divê ku wê kêlîkê na miseîd bin. Birayê te yê mezin bê, xweha te mezin bê. Ew zaroka nebalixbûyê werê wê dirê. Bê izn û te yê mezin bê, xweha te mezin bê. Ew zaroka nebalixbûyê werê wê dirê. Bê izn û destûr bila newê. Di va her sê wexta de bê izn û destûr bila newê. Balixbûyê werê wê dirê. Bê izn û destûr bila newê. Di va her sê wexta de bê izn û destûr bila newê. Ji bo çi? Dibê got dê bab na miseîd min. Bila ew zarok bavê xwe, diya xwe di haletekî ne miseîd de bila nebînê. Wê herê birayê wî mezin wê dirê ya, bila ew keçik neçê, bila ew birak neçê, ew xweha wî li wê dirê belkî ji xwe razaye, belkî cilê wan ne li ser wan in. Di van her sê wexta de wext wextê îsrehetê ye. Beriya li mêja fecrê, piştî li mêja eşayê û di germa nîvro de wextê ku mo îsrehetê dike, hingî dibe ku cilê mo ne li miho bin. Ji xwe re îsrehetê dike. Di van her sê wexta de zaroka te ya malê jî bê bê destûr bila nebê. Welo hê baliq jî nebûwa. Nebê ev zarok niha fêm nake. Yaw ew zarok çi dît di mîjiyê xwe de qeyd dike. Ew tişta ku di nehdeh salî de dîtî, Erê niha tê bê fêm nake. Lê ew tişt serê wî de qeydkiriye. Piştî ku mezin bû êdî wî tiştî êne ber çav. Wekî dî zarokê vî zemanî ne wekê berê ne. Niha zaroka heft salî jî ji dê û bavê xwe bêhtir zanê gelek tiştan. Zarokê heft salî ji bo ku li ber va dîzî fîlmîya mezin dibin û di va înterneta de kurik û keçik li mekteba di nav hev de ne, zaroka heft salî bîra hemû tiştî dibin. Ê de êdî niha mezene dibê bila zaroka te di va sê wexta de destûr. Ê de êdî di TikTokê de milet çi dike? Bi cilê şevê. Ew cilê ku Razanê ne, ew cilê xewê ne. Bê bila zaroka te jî te nebînê ey dayîkê. Bila zaroka te jî te bi wa cila nebînê. Ê tu tevlî wan cila te derdikevê nava sûkê. Yaw Rebê alemê bê bila zaroka te nebalixbûyî jî bila te bi wa cila nebînê. Heram û guneh e. Tevlî wa cila neçe cem zaroka xwe. Wa cilê rût û tazî. Ê îdî ana pîrek bi wa cilê rût û tazî derdikevine derve. Ne îdî zaroka nebalix bûyî awa. Ne îdî zaroka nebalix bûyî awa. Îdî zilamê ji pêr zilamê xerîb e li sûkê li dayîrê xwe yê rût û tazî got Xwedê dibêje bêwaşanî zarokê xwe jî neke bila zaroka te jî te bi wa cila nebînê. Tu çêydî di TikTokê de vîdyoa dikişênê û wa cila û wa hereketa wa dansa wa filane wa reqsa wa pîsîtiya wa bêheyayiya dikê û şanî dinya alemê dikê. Xwe vana sê wextê ewret in. Yanî sê wextê cihê fêhêtiyê ne. Bila zaroka te jî te bi wa cila nebînê. Îro çi dikin? Îdî bi wa cila derdikevine pêşberî zilama. Mezin. Pîreke rût û taziya gînik çiplaq. Hinek cil ser hene lê weke gor rûta. Gînik çiplaq. Bi wa taytik û maytika, bi wa tîşortika Nîvê laşê wê li derve ye û derdikeve pêşberî zilama. Ne xema wê ye. Heya nîne fêtî tune. Avanê Cemîl gotiye min bike moderator. Ava min dikirî moderator. Erê dibê ji bo tenduristiya te ne baş e tu zêde xwe diqeherînî. Heyran çi bikin? Tiştine hene divê ku em xwe biqeherînin. Ma wextê gotin mezêne qîzê Mislimana xwe rût û tazî dikin di va sûka de, di va TikToka de, di va nava va zilama de û ne xema wa ya. Ya min got qeherê mana xwe me wê çi bikin? Yani ma nabînin bê çi bê edeb û bê heya ya dikin. Ne mêrê wa dengê xwe dikê, ne bavê wa dengê xwe dikê, ne birayê wa dengê xwe dikê. Heya nîne fêtî nîne. Ne xema bava. Qîza rût û taziya ji xwe bi wê rûtbûna keça xwe wilo îftîxarê dike. Mêrê wê. Wê jina xwe rût û tazî derdixe sûkê teşhîr dike. Mezê gelî temaşevana. Cana dibêjim ya. Ez be heyra evan ê gotêna di daweta de ew kemaçê didin şerqî merqiya çalgicî, sazcî, daholcî, zirnecî. Di wa daweta de ji pêr keçê we be, ji pêr jinê we be. Wa hereketê pîs dikin, wa şerqî û kilamê pîs dibêjin. Hûn dixeyidin. Hinek dixeyidin dê ma çima wilo ye. Ava zê vîdeo kêşanî wekim. Hûn dibînin? Haydi şanî wekim. Mesela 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 ev şerqî ciya. Mezin mezin çawa ew pîrek xwe ji pêr ve dihejênin xwe biriye cem pîreka mezin xwe pîreka ve dizeliqênê û ji wan re şerqiya dibêjê. Adeb nîne heya nîne. Ana gol sûkê. Tu jina xwe ey zilamo tu jina xwe pevre bin. Yek were cem jina te bireqsê jina te li cem zilamekî bireqsê tê jê re qebûl kê? Na tu qebûl nakê. Ê ha vaye te pane te qebûl dikê di duyîn salonî de tu qebûl dikê hê mezina. Zilam çilo xwe bi jina te ve Ê ha vaye te pane te qebûl dikê di duyîn salonî de tu qebûl dikê hê mezina. Zilam çilo xwe bi jina te ve dikê. Mezin rût û tazî xwe dihejênê. Hûn dibînin? Ana mêrê va pîreka, bavê va pîreka bênamûs e û deyûz e. Aleyküm selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kan. Kerem kan. Eyvah. Rabbê alemê behsa va şerqîciya dike, va sanatçiya, va kilambaja. Avê ku kilama dibêjin, şerqiya dibêjin. Hunermend û hozan û şerqîcî û sanatçî. Rabbê alemê dibê ev e ji rê derketîna û yê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Ê ku hez wa bike, ê ku wa teqlîd bike, ê ku guhê xwe bidê wana. Ew jî weke wayê ji rê derketiya. Şuara, sanatçî. Havîn te xelet nivîsandiye havîn xanim. Gotiye hawîn. Ne waw e divê ku ve be. Belê kerem ka got tu werê weşana zindî were ez te taqîb bikim. Havîn. Nivîsandin xelet e te xelet nivîsandiya kerem ka tu tê weşana zindî. Belê hevalê Îbrahîm. Ser çavara ehlen we sehlen Mala Hesen birayê min e. Heke tu zilekê bê naxwe em hevdû nas dikin. Yaw di nava millet de tu dibê qey ev sanatçî yaw sinaetekî qenc ji millet re dikin. Yaw ji millet re çi feydekê dikê? Li ser pişta millet zengîn in. Yaw va sanatçî ya. Ji millet re tiştekî feyde sinaetek çênekirina û ji hemû kesî zengîntir in. Ana textor menfîeteka wî digihê însana çiqas zengîn bibe jî em ê bê feyda wî jî digihê însana. Textorek. Hostakek bê, merengozek bê, temîrciyek bê, mîmarek bê, hostayê avayiya xaniya bê. Ya min sinet. Tên bê sanatçî. Ê ku sineta çêdikê. Ya tu hostayê xaniya bê tamam. Tu temîrcî bê erê. Tu merengozek bê ava tu sinetekî ji insana re çêdikê û insan menfîetê jê dibînin. Lê ew va sanatçiya wê şerqîkê kilamekê çêkin, ew kilam, ew şerqî çi feydê didê millet? Ya ew yek sinetekî çêdikê, cîhazekê derdixê, aletekî, cîhazekê, mekîneyekê jê zengîn nabê zehf. Û ev ya şerqîkê çêdikê di kilama dê ber hev û çima ji hemû kesî zengîntir a. Çi menfîeta însana lê heye? Meselen ku ew însana ne bêaqil û ehmeq bana. Seyda min got daha sorî bû. Belê kerem ke pirsê xwe bike. Wala soriya Diya min dibêje me baxçê me dizî çi bi ev hûne derbas be çok Min fêm nekir. Seyda min got kî min got mirîşk me baxçê me tijî bi ev bûne spî bûne acaba ji şiliyê ya da me çi bike Diyam dibê. Wala li qusurê nemêzêne dengê we xweş nayê. Min fam nekir dîse bêjam. Seyda dengên tê te niha. Aniha baş e, aniha baş e. Me got kî dayika min dibêje baxçê me mirîşkê me giz spî ketin gelo em ça bikin derbas em çi duayî bikin. Ha heywan meywanê we spî ketinê da. Erê. Ha wallah zanê xwe min ê. Avana îşê goyî û niha ne ba paykar. Niha ba paykarê heywana mesele jê re bêjin. Dermanek bidin. Ev îşê wile yanî ya ne îşê duayê ya yanî ku dazê tiştekî bikim filan tam ho dua bike. Seyda naşe ha ez lafa te ez dibirim ez xwe derman li ser neçî. Ya Rabbi heywanê me bi selametî bike. Ya Rabbi muhafaza bike. Lê belê her derman û îlaca wî bên lê peyda lê belê derman û îlaca wî ji ba baytar bên. Wî dermanî jî bikin. Hûn ê dua jî bikin gava ê inşallah bigerênê şîfa. Amin inşallah ama dada xwe bide lê xwe mirîşka dikuje. Sonra ilaçla olmuyordu. Seyda bir de min çi bigota ez çi tokê da milat ra diyet dikim ciyan dixe ser dibê gune gelo gunî heye ama xuyî wana pê dikene. Me got pîrek di TikTokê de bi zinama na xwe bide nîşandan xweşanî zinama harama Seyda tu nîşan naxim zaten. Çê nabe ku pîrek xwe bide nîşandan xweşanî bike bike û heneka bike çeqiya bêje û zinama bêje û gotin motinê heneka bike ya çê nabe. Abe dibe pîrekê bawermenda ra dayikê Müslümana ji pîrekê Lama re we xeber da nazik xeber nedin. Eya wana va pîrekê di TikTokê da. Yani nazik xeber din, kilama bêjin dikenin, heneka dikin, reqs dikin, govend dikin, reqsê dikin, dansê dikin. Eya haram a, günah. Ya bêje bêje tu mirî ko çima xwedî bayje ser te. Me got çawa? Me got ya bêje min tu mirî ko çima xwedî bayje ser te. Ya wala günah, yani neka. Ya hey cam günah ama ez xwe nîşan naxim ez xwe bêjim ez xwe nîşan naxim. Çawa? Çawa xuya nakî? He? Fîtwê te qet fîtwa arme nakî fîtwê Wala Seyda min tu tê hevî xwe da kulam jî gotine wala ez xwediya dikim milet dikene jî ama ez xwe nîşan naxim kes nizane ez kê me. Nabi ya şipên millet tu Kur'anê jî bixwînî. Şipên İslamê xerîbe mece tu navan mêjî de gava pîrekê Kur'an xwend mêj kir bibla dengê Kur'ana wê neçe İslamê xerîb. Heya wê dî dengê kilama dî çawa herê ne haram e. Dengê Kur'anê jî o te herê bidê İslamê xerîb. Gunaha êdeyî dî dengê kilama dengê şerqiya henek û ken û filan kêr nayê harama. Ya medina. Şkijan welatî. Karê ji min re bêje. Şkijan welatî. Ez ez doma dikine. Gilî babê navî. Wana gilî dabê. Win welatê Serhedê newlo. Win welatê Serhedê wî jî welatê Serhedê têne. Sen sorun da. Xwe xwe bide min. Hal min guhdarî ka. Seyda qet dengê te nayê bide. Mesela pîrekê me ew zamanekî welatê da welatê got silamek derbas bibana pîrek xwedî dikir. Heta ku silam derbas nebûbana pîrek derbas pîrek Wala Seyda xwedî îmanê bide te xwedan dengê te nayê. Çıkar bize bira bu kulalı Xêr hatî. Bebîne. Xwedê ya mamosta ya aramiş kir de her sorî me min got ka Seyda min re çi bêje wala Xwedê re ya supiya dua ma heye wî bike. Seyda dengim tê. Nay. Dengê te tê lê hakê min nayê. Wa Quran eger dengê te tê. Bike çi bêje? Seyda tu tiştekî dibêjî? Ne baş e xatirê wa. La di ser çava ser sebê min xêr xweşî. Bi dawî bikin me di xêr xweşiyê de. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.